Podcasta Çand û Huner dest pê dike. Amedekar û pêşkeşkar Ahmet Nursoy. Tebeşevanê hêja guhdarê ezîz silav û hurmetê germ ji re pêşkêş dikim. Mijara podcasta me îro li ser Mehmet Begê Kela Boşatê wê ji derheqê Mehmet Begê Kela Boşatê ve mêvankî me pir ezîz heyî wê reman û fikir û remanê xwe ji me re bibêjê. Mêvanê me li ser xeta telefona me dengbêj û şair Eliyê Qereçdaxê, dengbêj Eliyê Qereçdaxê, Alî Acûn. Apê Elî tu bi ser çav û sere re hatî. Çav û ser se gula be, çav û serê te sax be û tu her hebî li dinyayê her tu bijî. Tu jî her hebî apê Elî tu baş î çawan î înşallah. Wisa Xweda ser ço ji wila hinekî tenduristiya me careyî nexweşî tem çi ki ci dibe yanî qelp bela hinkî qelp li min e. Derbasî bî. Xwedê şifa xêrê bişîne înşallah. Belê tu qusurî nekirî me hezî davê te tu qusura me biborînî. Estağfirullah. Kekê Elî tu dikarî xwe bi kirtasî bidî naskirin. Yanî Eliyê Qereçdaxê kî ye bera temeşevanê me jî te nas bikin. Ez dengbêj Eliyê Qereçdaxî sala 1963 ez li girêdayê Amedê li Şadiyê ez hatime dinyayê û ez way li Amedê dijîm. Belê, tu diçûyî mala dengbêja jî ne wisa? E mala dengbêja zata min vekir, min û Mahmûd Xizir vekir. Pekî mala we ava bê ew xizmeta we ew xizmeta we pir girîng ji bo ji mala we. Mahmûd Xizir vekir û dengbêj bi çayî kes tune bûn li ser min mabû. Yani û Mahmûd Xizir mabû. Belê. Camê dihat yani. Mala we her diyê ji ava bê Xwedê ji we rasî bê. Ez dixwazim îro em li bi te re li ser Mehmet Begê Kela Boşatê biaxivin. Ez ê mîkrafonê bidim te û tu ji me re li ser Mehmet Begê Kela Boşatê biaxivî. Ka Mehmet Begê Kela Boşatê kî bî? Ev çima li ser kilam hatî gotin? Ez dixwazim evê mijara hanê jî bi temaşevanê xwe re parve bikim. Kerem ke. Mehmet Bey Kela Boşatî kî bû? Gelê gelê gudarê min ê ezîz, gelê temaşevanê gudar gudarvan. Mehmet Begê Kela Boşatê, Kela Boşatê hûn dimînin di na di nava Farqînê de ye. Lebelê zemanê Merwaniya de Di zemanê Merwaniya de ev kela Boşatê yanî bajarê Farqînê bi xwe nîvî yek file tê de bûn, nîvî yek jî misilman tê de bûn. Belê. Carê leberê Mehmed Begê kela Boşatê korîca bû. Werwenda bû gava zarokê te yekî tune duyê wele la ocaxê filan kesê kûrê. Evet. Îcar Ya go ya Rabbê min te te kurik neda nedan pîreka min ya Rabbî wele ez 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 xwe pênc wext nimêja xwe dikim ba te dikim ez li erdê jî bibînim bebikî ez ez ê rakim. Belê. Got temam. Dibê emr û fermanê îlahî rokê tê tê camiyê nimêj bike mêreke wazîwaza gelakî biçûk bebikî tê. Belê. Wan milê xwe dike û derdikeve dibe wele law ez ê emisron xwe ez ê rakim le belê ger qîz bû ez ê teslîmî têlê Zeyneba pîreka xwe bikim deg kurik bû jî ez ê ez ê bi destê xwe wî xwedî kim wî xwedê mezin ke ez ê xizmeta wî bikim. Belê. Divê wexta wer got divê tu tînê vedikim deke kurikê. Divê kurikê. Gava ku te dî merî sîla rehmê li hevalê xwe xwe, Xwedê jî sîla rehmê li meriya dixe baba. Belê. Beriya me te bi Xwedê. Gava ku va xizmeta wî dikir lawik da mezin dibe bi ser niga dikeve. Da dikare here çarşiyê, dikare here dikanê çi bixwaze wê wî karin jê re bînî da. Yanî wî temî wî jî tînî jî. Ê gava ku dilê xwe da, rehma xwe da pir e. Yanî erê ezabê Xweda şedîd e, hema rehma Xweda pir e, gava ku merî talib bin. Amenna ve sedaqna. Merî wacib dibin. Amenna ve sedaqna. Rova bi emr û fermanê îlahî Xwedayê alemê Têlê Zeynebê bi zaroka nexweş dike. Bi hemle digere. Belê. Digere Xwedê Teala qîzikî dayê. Qîzik dayê navê kesikê Danî Fatma. Danî Fatma, Fatma mezin bû, ew bû Xwedê Teala ewladkî dijî da wa. Navê wî Danî Ûsiv. Belê. Gava ku nav Yûsuf danî çend sal ket ortê, Xwedê Teala kurkî dijî dayê navî danî Ezîz. A navê ê ewilî jî navê wî ew ê ku anî xwedî kirî navê wî Îskan bû, jê re digot Îskanê Axê. Belê. A Îskanê Axê daha qisa jî bi du bi 20, 21 xotekî çeleng jê derdikeve. Rokê Mehmed Begê Kela Boşatê dere nav axlera heval û hogirê xwe ne teftîşê. Digerin ji xwe re axler giyan hev ji xwe re bigerin kêf û dinya û zewqa dinyayê. Mêze dike îcarê divê dilê dilê vê têlê Zeynebê dikeve îskan. Bi anîn xwelî kirine divê wele law îskan eger tu min re yek dibî yek bibe. Eger tu bi min re yek nabî, ez ê gazî meclisê bikim, bêjim vî vî lawkî dest avtî ji min re, ew wê çayê serê te lêxim ber tu herî ber celatê. Divê xanim madam ku were yê vay ji xwe re xwe bes seriyê xwe dilalî. Divê xanim bira Mehmed Beyê Kela Boşatê were malê, ew di vî derî re têkevin dor, ez ê deriyê din re te bibim. Belê. Ê dibe temam. Wata ku Mehmed Bey kela boşa tê tê mêze dike ciyê her kesî tenê yê şev tê dibe serê sibê baz dike dibe lawê skan dibe ha lawê min dibe welleh law tu lawê min nibûyî feqet tu min di ber camiyê li erdê dî me anî te xwedî kiriye Xwedê tu mezin kiriye law di mala min de çiqas çi para te dikeve zê bi te dim Tîdî ji mala min here. Way Xwedê te ra bi heft kurik dan min û keçikî dayî min. Bes ji rehma Xwedê re şukur. Û radibe ew pîreka xwe pev diçinin. Ew pîreka xwe wey duê lawkê me û te ew ki te va lawka ra û ji mala me derxist. Pev diçinin û sila wî zemanî wî dewrî jî egê kî kîna wa hewa kîn heta şeş meha dewam dikir. Belê. Şeş meh qediya kî va kînê re hîna têlî Zeyneb, Fatma da salê wê ketî panzdeh da dikare nan ji bavê xwe re hazir ke, çêke, çer bike, çê û xirabî kî ji zane diha. Belê. Divê mêze dike bi rokê di Mihemed Axa divê qîza min divê ez herim nav axle ra, divê tu ji bavê xwe re nan hazir ke êvarê divê ez nan kesê qîza xwe bixwim. Dibê temam. Gava ku dere va mêzek dişmî divay ji xwe dike pencerê têlî Zeyneb dibê hela qemîşkan axê bidiyana. Mêzek peya derbas dibin derin giş dê mêzek îşka xwe dibas dike dê ba îşkan dike dibê law ji kerê naxirê hesê huzûrê hazir a. Dibê la were dibê çi xanim efendî bêje dibê tu wer a ji te re pere Ji min re here ser dikanê fila şûşekî jar bikire bînî ji min re. Divê eger ez derê şûşekî ew tîn dê qîza min divê serî Zeyneb divê. Fatma min divê tu qaj nanê bavê xwe mere nanê bavê te ez ê hazir kim em îro li hev tên. Werhasilî kelam van nan man îro hazir gava ku tê tê derva têlê Zeyneb dere pêşiyê nigê wî zenguyê derdixe. Êla û gava tedî meriyo herin û hevala me ra were me ra qarşilamiş ke were pêşiya me ra çimkî ev ya jî kêf ku eşq dike. Evet, eşk rast. Mêze dike va divê hemen gav gazî meclîsê dike divê meclîs îşev tuneyê îptalê divê îşev meclîs îşev ji min re yê divê. Divê ez Îşev ez mala xwe me me îşev meclîs qapat kir divê. Belê. Werhasilî kelam divê va ew dike vaya şîva wî hazir dike, yemekî wî hazir dike. Hin şerbetek dimsê çê dike, şerbeteka dimsê çê dike û wê şûşa jehrê jî ketikê dî bernav da. Ketikê got la wele ez ê berê xwe bavê xwe bixwim, bira ez bimirim, bira bavê min tişt pê neyê. Evet. Ev ya digê ciyê deng ez zera derem çikî. Belê. Yani ciyê kelamî. Belê. Divê welek bavê min bira nemire bira bira ez bimirim. Vaya va bêbava destê xwe dev û çavê Fatmayê dixînê poz moz dev û çavê xwîn dike. Va Mehmed Beyê Kela Boşatê divê welek xanim te wa kir te ev nana heram kir ez gerek wî nayî nexwim daha. Law de ka pîrek felaket in divê law em vê qîza xwe sibe bi yekî din. Ew xelkê bê law wela qîza filan kesê yê de ka terbiyesiz e hema parsekî berî xelk xwediyê malê jî dixwaze ser nan derina dixwe. Ka serê re dixînin divê werî. Ava çer hilmê na barî xwe dike xwarê nek xwarê Xurpek şerbet ser re vedixwe. Hilma wî derdê ew awa hişkîşkî fîlê dikeve û hol dibe li wî dîwarê dikeve dîwar dike eşk û bilind dibe û wa radibe wa der dora te temîz dike Zeyno û têlî Zeyneb gava ku wa cîmiyana te temîz kirin û qatiçekê temîz lê kirin da ser qaroliyê di wê dekê der got haho haho Ji Mehmed Beyê Kela Boşatê ra û ji bavê Wusif û Ezîz ra û ji Semyanê Kela Boşatê ra îro mirî divê dibê hema yekî fena min wer ne temam bû qey wî jî xwe dibe gole çima axa dimirim ma çima ez namirim bila ez jî bimirim divê di ma tê bê canê axê malê axê dere canê xulam dere. Belê. Wer hazir gel ew jî xwe davê dere dimire. Yeka îlerî gelan ê ki dikaribin îş pê diqedin divê la wele ez divê de bibêjê Zeynep xanim de bibêjê divê têrê Zeynep de bibêjê îro te dilê te li me kê heye çimkî kela boşa tê bê semiyan nabe. Belê. Çimkî ew kela boşa tê ka bajarê Farqînê nîvî dest filala yî nîvî de bisilmanan re yî. Belê. Lê de ka gava ku ew dike. Va duê wele zeytêlê ne duê wele merîke yê kî yê duê îskanê axê. Ew bibi bibi nebe duê ez qet dilê min kesî rûnane û ez ew nakim. Allah Allah. Belê rawirî bi derê îskanê axê pê dike tînin ê ox rav lay dibê çira te vê ketî duê kewa te hazir e seyda te zindur dayî. Gava ku tê Di vana rûdinir her yek te dî gav berê nêrgele dikişandin nizam te nêrgele dî nedî. Belê. Hîna ango li ca hîna nêrgele heyî baba. Erê. Dibê her yek li ser qaro dikin û şine hipînê wan li nêrgelê dikişîne Zeyne Têlî Zeyneb û Îskanê Axê. Deka Ûsivî Ûsivî çar salî yê Ezîz du salî yê baba. Erê. Û Divê vana lê lê mêze dikir vana li duyê cixara wa û li wê ewa wa mêze dikir va vedigere ser îskan têrî zêne divê îskan divê çi ye law divê zanibe oxlim divê çêrê mara bê jar naba ha divê var vana eger vana ji hewa kî nekin rokê vana dibin emelê serê min û te. Êlê divê kam şer bikin? Divê walla tu zanî. Divê em ê rabin delal bankiri bidin. Em 500 kaxitê wî zemanî jî pere cezasî eger kî parînan bidiva hed û zaroka bila belkî birçîna bimre em jê pabend dibê. Belkî. Belê. Rado di destê delala û delal ban dikin. Divê arqadaş Di kev kuçê fila kuçê bisilmanan di wê mêze kin kî parî nan bide va her du zarokan dibê 500 ka pere cezasî cezayê wan û evê cezayê xwe bipên çerî hûn parîkî tişkî kes nedibara zarokan. Lê belê Ûsif digrî gava ji malê derdixe Ûsif digrî Ûsif fam dike ema Ezîz kêf dike divê qey Ûsivê birayê min min dibe bajarê Farqînê ser dikanê Şeqal û Beqala. Belê. Gava ku dibe dibê Fahaya Fatmayê jê tune birayê wê. Fatma jî radibin belaş bi erf û edetê dinê digire dide Husênê pismamê wî. Feqet Fatma nizane heta birayê wê avêtine derxistine avêtine. Û gava ku derin dikeve kuçê fila û bisilmana çak destê xwe davêje xwe serê kesî re neynê law vala siva serê bêçiyê wa dixîne dilê wa dixeriqe. Çak û sib Ezîz biçûk destê xwe dirêj dikan tiştê dikana dike. Vana lê dixin neyse wer hasilî kelam berê berê wek va çarşî tedî ew bû digotin ku li ciyê kûr de digot kulxan li ciyê kenê wa kûr bû niha digot virad û ve re bû êvar divê pê pêsa birayê xwe li kevra girê da li dawiyê kulxana Pêşa birayê xwe li kevra girê da ku bira birê min li pê min nê nekeve bi tekelê erebe mereba û îşik ser da nê. Divê ew ez her pars kim de kes çi kê çi da û kê neda. Belê. Divê va digere turê xwe davê milê xwe digere divê çima xwa wî awa nav nî ew xwa xwe rast kevnayê. Wey dê wisa mala min şewtî lawo divê ka Ezîz. Divê xwe min Ezîz wayê dawiyê kulxana yê, min pêşa wî bi kevira ve girê dayê. Min got tî bira li pey min nê, neke bi tekelê ereba, otoboza. Ê dibê divê kal kuyê la hatî merin. Deri, deri û tînê hêçê Ezîz bi sîna ne seriyê vana zar wî da dikin. Zada dikin hişî wî tînî serî. Hinkî dim sûmas seda dike dixwe hişî wî tê serî. Û çima Husên bênamûs tiştekî xwe ji mal bîra nake tê mêze dike wey duê Fatma va çewrî tûşka çi nitavêtin dayrê min a. Xwedê serê kesî re neyne gava ki me re teng biqewime bira û kevir jî divê diz wane. Belê. Gava Husên wer ew dike Husên bi destê wa digire her yekî bi kuçekê re davêje di vir di pencerê re davêje dibê Fatma xwe wa radibe pê li pê ba dike dibê mêze la hûn mirin ji xwe hûn mirin hûn nemirin bênamus va bênamus mamê we navê Husênê hûn zanin Evê wî jî feyletê wî jî wayayî wî hemû avêtin kuçê da. Divê xwavan xwavî di nan ne roa ne roja di nav nan avêt nav çopê digo bira birayê min a birçî nemînin. Xwedê serê kesî de nîne. Ê de gava ku ne roja ew nan derdixe wa bêne musamêze dike law li ber çopa wan wana way nan dixe ê derdixe. Ê de kal dawiyê kulxana tog û tewag ê bajêr pir in der pa serê wan vî nanê wa dixwe ti jê re namîne. Gava ku ew dike tîne va mêze dike law. Vana nan ji nav heviyê ji çopê derdixînin. Radibe du osta tîne temamê qulik û paca û qapiya gişa qapatmiş dike, ne dengê xwişkê deriwa ne dengê wa deri xwişka wa hay awa jê tune. Belê. Tim tê mêze dike nan nav de tozê tune yê. Û radibe îca gola wele ez ê herim mala Diya xwe, belkî diya min car tiştî îmanê îmana wê quwetî wê min xwedî kir. Dibê gava çû tûrî Ûsiv li kevra girê da û car çû, dibê çû mêzeke xizmekara wa wey got Ûsiv law roniya min birzê, law got hûn ser pişta min xwedî bûn law got dibê hela her ba Zeyne têlî Zeynebê kir baz kir dibê têlî Zeyneb têlî were dibê Ûsiv vayatî feqet wê ku ber xwe da got Ku Ezîz serê sibê dimire û sib jî nîvrokê dimire birçî nazanî. Ê gava Xwedê ruhan negire ma kuro me yê çawa bimirin û. Wisa ne. Ê dewata te tê û divê û tê Zeynep tê wey divê law te xêr tu hatî çi? Divê xetayê min xwedî meke û sib Ezîz piçûk e Ezîz xwedî bike Dergî bira Ezîz jî hekî mezin bibe û îla hûn derdixên hûn çend dikin hûn zanin. Va bêbava digê ber şîşa firnê, şîşa firnê sor hîna pê firin ew kirîye. Li a ewil lê dixe, a duda lê dixe, a siya lê dixe heta emrê wî bav û kalî ve ew deqê pişta wî jê nare. Divê deve ha ha deve ew kir sifetê birayê xwe û giriya. Ê xelk tên mehkema tên dera yanî dengê girî tê xelk dengê girî îsa xwe lê dike dibê ka va çima dikî va kî? Va tê yanî dige tê dige ciyê deng ez ser re derim hatim. Belê. Dibê law va kî gelo eceba va çi va gere law hûn çi ne çi tewlan dibê Ûsivege dibê xalo dibê ha dibê qey tu Xizir eleyselam î dibê çima dibê xelkê vî bajarî tev filê wî tev bisilmanî wî dibê navê bisilman sere te tev filê wî tev bisilmanî dibê keskî parî nan nas meriya Em divê ebzarê Mehmed Begê Kela Boşatê ne û divê diya me li me awa kirî durma xwe gîjê re divê wey divê roniya me bir ji lawo. Divê ez destbirakê bavê we me navê min Nehman e. Divê Nehman radibe tîne yek tîne hinda yekî ew jî zarê wî tune ne. Ji xwe re yanî pîreka wî zaro na zarokan nayîne va malî wî pir e, pezî wî pir e, berxî wî pir e. Divê va her zaroka tê xwedî bikî û bira ji te re bişixulin, bira ji te re bişixulin Nehman dîn tu cî didî wa. Divê gava Nehman wî wî cî dide wa her zaroka da divê salî Ûsif dibe hefta dibe heft da dibe siwanê golika. Belê. Ezî dibi çar dayî jê re bûyî destirman dikane li dora tişta bînî ji wan re yanî dest bigere. Dibê gava Ezî Ûsif dibi yanzdeh dibi sivanê berxa. Ezî dibi heft dibi sivanê golka. Ûsif dibi panzdeh şanzdeh hevdeh dibi sivanê miya û Ezî dibi yanzdeh dikeve dibi sivanê berxa. Gava ku Ûsif dibe 21 dibe sivanê hogeça û vaj dibe sivanê miya. Divê awa bala xwe dayê. Siwarek li sekla wî siwarê siwarek li sekla wî siwarê vaj jor da berdayî tê. Divê awa va zeke la ku Xwedê Divê hat ku berket bi sivano ku xêr selamet ku navê te bi xêr ku navê min Ûsiv e. La got lawê kê yî? Ku xalo pirs meke. Ku na welat bî tê navê bavê xwe bêjî. Ku xalo ez lawê Mehmed Begê kela Boşatê me ez li vira hatim ez xwe re sivaniyê dikim. La got Nehman Beg çê we bû? Got Nehman Beg apê min bû destbirakê bavê min ê axretê bû. Got ez Nehman im layê min got. Got ka ka Ezîz? Got Ezîz wayê li filan derê ber berxayê. Bermiyayî got belê. Divê got law li qaş pê hesiyane hûn mezin bûne îşkan û têrî Zeynebê divê qapiyê xwe kilît kirine du cend yanê du ebekjî dane ber. Got tî vira pê ew neke. Ê divê temam. Gava ku wer ew dike Va divê ez çûm min gotî têrî Zeyneb du hew xulamokê me hene ez te re bînim. Pêwer dike Ûsûb Hezî tê kişîna wa bençiya devra Ûsûb Hezî dilê xwe rehet kir dikuje nakuje ew zada. Belê. Divê gava ke çû çû go divê viya Ûsûb go la go diviya jê re go Ûsûb go la wele heta ez Ezîz tezîwe nekim em zekim eh Ezîz peyayê dikare lêxe lêxistinê zikare bike ez kar ê ji şera re bibe ez ê hîna xwe tê derxim wata ku şera re nebe ez ê çi bikim jê divê qasa ku hewoges Ezîz zane Ûsûb Ûsûb zane Ezîz birayê wî ye Ezîz niza Ûsûb birayê wî ye ha. Belê. Divê gava hogeç, hogeç kavra mesudun du hogeç beran yanî. Divê divê du guhera miya mega dike divê bira pê were em şer bikin. Law guhera mî mî sar de çelê zivistanê heywan derve nabe gere ya li hevşokê keve ya derkê keve. Tê duê la tesmanî kir hevşê min duê duê ma kê kî cayê hevşê wî duê ma divê ez te re divê em law û radibe şûr û mertalê xwe dikir derdikeve. Çer dikî divê wey bê nankor ma ez birayê te Ûsib im tu jî birayê min î divê Xwedê Teala tu xwedî kir min tu xwedî kir min tu bi xwe re gerandî ew kirî divê eh min zik birayê divê apê Nehman divê apê Nehman berê digotin name. Name kişandin ku apê Nehman wele temam e. Duê çûn da axayê xwe ku axayê min em perê te ji me re ne lazim e tişkî te jî ne lazim e. Yala niz tu yê me her yekî şûrikî û dawançekî bidî me. Belê. Ku her kesî her yekî şûrik û dawançekî dayê wana çûn çûn gava ew ê Ew girtin teslîmî Têlî Zeyneb ew ê kir qala Ûsiv Têlî Zeyneb qala Ûsiv Ezik duê la duê wana mezin bûne ew re. Va wata wer divê û zû bê. Lê lê xanimê xwe meqarîne were dîsa deza pişta min veke kul û birîna bibîne. Wata wer dike ê law ka tê bîra kê wê çaxê di biçûktî de li şîşa firnê li pişta wê xistiye git deq lê bûne deq. Belê. Divê xêrê divê divê re go ya Allah ya Xwedê da ewa we temam bûye û bava we temam bûye da heqê we da kuştine. Divê Ûsiv raw bi çeplê îşkanê axê girt, got, Oxlim niha te mal malê bavê min bû. Law tişkî te tê tune bû, tu hatî ser mala hazir rûniştî. Law ka min çi min ê çi bi te bikira? Te ra we raw em girtin ez û birayê min da destê delala li bajarekê mîra bajarê Farqînê. Kuro we dam destê delala Mal xirab, ma ka law çiyê min ji we ew dibû û çiyê we ji min xirab dibû. Belê. Divê divê ka em çer bikin, divê çer bikin. Divê ez em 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 ê te bikin ez te te bi şûra perçe bikim bavêjim. Lê dixe dike lê dixe bi şûra lê dixe canî perçe wesle wesleyê dike her weslekî di kuçekê re davêje. Belê. Davêje îca dowa Ezîz. Ezîz raw Raw çû çû ser têlîgenê ve got goya go dayê dayikê goha ku mal xirab mal te ji xwe re te çû te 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 çû mêrekî teze dî te mala te şewitî te ezê piçûk xeşîm dam destê delala qey tu ji xwe re ne ditirsiyayî mala tu mal şewitî ê divê Lê dixe wî jî wî jî dike 17 paça davêje. Divê dihatê me re îca doa Husên e. Husên e pismam e. Berê xwe da mala Husên ê Fatmayê xwîna Fatma xwe dikeve ser hed û gêncana la dibê hûn kî ne hûn ê çi ne çi tawla ne. Dibê em zarê Mehmed Begê Kela Boşanê wey divê roniya xwe ava birse. Xwe xwe wa xwe wa wa maçî dike û divê a Husên jî vayan e. Lê dixe cesedê canê Husên dike 47 parça davêje. Davêje û xwe xwe jî ji Husên digire bi erf û edetê dinê bi qewl û resûlê Xwedê dide lawê Nehman Begê û ev mesela min ji vir heta vira ye. Hevalê Elî ji bo vê mesela te mesela Mehmet Begê Begê Kela Boşatê ez gelek gelek spas dikim ji te re te zemanê xwe da me û te vê mesela hanî ji me re got. Armanca me ew e ku em bibîn ev ev meselê hanê hunda nebin û em dixwazin em derbasî ortama dîjîtalê bikin ev meselê hanê hunda nebin. Belê Ez gelek gelek spas dikim mala te ava. Tamam ser çava hola xêrê. Xwedê ji te razî bê. Kapat. Belê temeşevanê hêja guhdarê ezîz em hatin dawiya podcasta xwe xwe heta podcastek din bimînin di xêr û xweşiyê de mala.